Roj baş Kobanî û bi xêr hatin bernamaya Roj baş Kobanî bi we re ye Dilovan Kîko. Piçûka min. Ev çîrok ya bajarê min e, ya bajarê Kobanî ye. Serê xortên me ciwan qusandin bi navê Îslamê. Biçûka min. Ez hêvîdar im ku tu bi kêfxweşiyeke mezin werî li vê dinyaya bedew û xweş de jiyan bikî.